Tirkiyeyê Kurd hene û ez jî Kurd im. Belê li Tirkiyeyê cara ewil wezîrek ji lûtkeya dewletê wezîrek gotarek wiha da. Seranserê jiyana xwe me got ji bo doza Kurdayetiyê ji bo Kurdan têkoşînek mezin da. Yek ji navên girîng yê siyaseta Kurd Şerafettin Elçî em bi rehmet bi bîr tînin do Yanî em bibêjin sê sal berê do çû rehma Xwedê, em ê jî îro bi ku ew jî yek ji damezrîner ji KDP bû, wê partiyê bû, em ê bibêjin ji bo vê yekê jî Sekreterê Giştî yê KDP Birêz Nîzameddîn Maskan li vê derê yê xêratiyê ser çava re hatiye. Sax bî dayika min î Xwedê kêmasî nede sax bî. Belê. Kekê Nîzameddîn vêga dema ku em qala Rêza Şerafeddîn Elçî dikin em ê bi rehmet bi bîr bînin heta ji destê me were em ê qala jiyan û doza wî bikin ku dozeka ku her tim bi sekineka me got biryardar bi sekineka ji xwe bawer dev ji vê dozê berneda û dîsa jiyaneka gelek gelek mutewazî dema ku em muqayese bikin li hember vê yekê em ê derheqê vê yekê de biaxivin lê belê beriya vê yekê em bibêjin hûn çawan in baş in kar û barên we çawa dimeşe bi vî şeklî em dest pê bikin. Welê Canan Xanim gelek spas dikim sax bî. Malûm e jiyan bi xebat û bi micadeleyê yî. Meriv gava ku jiyana ku micadele nekir jiyana meriv namîne. Şerafettîn min jê re digot Şerafettîn abî. Serokê partiya me Şerafettîn Bey merivekî pir maqûl bû. Bi vê vasit vasita wê programê ez dixwazim ku bêjim rehma Xwedê hezar car li ser be. Li ser wî û malbata wî ku bira Xwedê sebrê bide û jina wî Fatma abla ez gelekî jê hurmeta me heye jê re. Li ser wî ya înşallah ciyê wî cinet be. Ez ji dil û hevalekî wî ku ji 96 heta îro me pê re polîtîka kir gelek qaîde qûydê wî jî ez zanim. Ji bo wî ez gelekî bi hevaltiya wî re bi micadela wê re ez ku wî re kiriye ez gelekî kêfxweş bûm. Rehma Xwedê lê be. Merekî maqûl bû. Rast e. Yanî bi hesret em bi bîr tînin. Çima bi hesret? Lewra ew li dij xwîn û şerê bû. Tam jî di vê demê de, tam jî di vê heyamê de pêdiviya me ji bo kesayetên siyasetmedarên wisa heye ku bi her tim bi zimanekî xweşbînê, ku gotinên wî her tim ji bo aştiyê, ji bo xweşbîniyê derdiket. Ji ber vê yekê em bi hesret û bi rehmet bi bîr tînin Rêzdar Şerafettîn Elçî. Belê em dest pê bikin. Vêga jiyaneka ku her tim li ber dadgehê mixabin di girtîgehan de lê belê dîsa ji bo dozê têkoşînê. Pêşî dema Şerafettîn Elçî tê gotin bi wê gotara xwe ku li Tirkiyeyê Kurd e ne ez jî Kurd im cizas e. Lê belê beriya vê yekê jî heye. Dema hêj xwendekar bû li wê derê ji ber doza Kurdayetiyê ku wek doza 49an jî bi piranî tê zanîn Ciza distînim. Çawa tevlî wê dozê bû? Naveroka wê dozê çi ye? Bi vî şeklî em dest pê bikin paşê jî em ê li dozên din birinêr. Yanî tevî ew tiştekî kûr û dûr e. Yanî eva tekoşîna miletê Kurd bi noxtekî ve wexta bi hereketekî meriv bêje kêm dimîne. Mesela li vê derê de ji wê çaxa Osman Osmanlî de bigire berî Osmanlî heta îro milet ku hebe milet be wê çaxê doza wî jî heye micadela wî jî heye. Ya em vegerin ji Cumhuriyetê şûnda li Girîdaxê, Geliyê Zîla, li Dêrsimê yanî zulmeka pir mezin bûbû. Eva di dîrokê de kes qala wê nake, zulma ku wê çaxê li ser Kurda bû, îna bike ez lêkolîn dikim, ez dinihêrim di berî ku cumhuriyet nehate çêkirinê, ez naxwazim ji vê mesela me ya rojevê dûr kevim, ji bo ya pir nakevime navê. Lê belê ez kurtasî dibêjim li Ewropayê, li Almanyayê Hîtler hebû, Hîtlerîzm hebû, faşîzm hebû. Wê çaxê li ser Kurda miletê Kurd eynî ew tişta bû. Eynî asîmîlasyon bû, kuştin çêbû, qirîn çêbû, ji dinyayê tecdîd kirin, nikaribû ku lê dixistin, dikuştin, nikaribû cîk tune bû ku biçe miracaat bikira giliyê xwe xwe bikira. Zulmeke wisa bû. Lê berî berî wî de jî Şerafetîn ew çend Şerafetîn abî çend hevalê wî ya di wê derê de melûm e. Rehma Xwedê li miriyê we be li Mele Mistefa Berzanî be. Ew ê li tekoşîneka gelekî girîng Mele Mistefa Berzanî û hevalê wî. Di vê derê de em mesela Mam Celal qe bîra nekin gerek e ew jî heye. Ha kêmasî wan ê li rûberê hevdu bûn, kêm bûn. Erê carna dihatin ber hev lê belê ew ne muhîm e. Ew tiştekî din e. Têkoşîna wan muhîm e ji bo Kurdan. Lê belê mücadele Kurd û Kurdistanî dikirin. Ew bi van jî hebûn. Yê dinê jî hebûn hûr mezin, biçûk mezin veya te bêjim. Ya wê çaxê tabî ku cîkî tiştek, şewatek hebe, agirek hebe, eger tiştê ku eleqeder bike di perçe agir de wê wan perça jî. Ê Tirkiyeyê de perçeyeke Kurdistan Kurdistanê heye, Îranê heye, Iraqê heye, Sûriyê heye. Dixwaze naxwaze milet vê derê merivê ku ji xwe hurmet dikirin wana serê xwe bilind dikirin. Ev çi zulm e? Zaten merivayî însanî ew ew e ku meriv li qarşî zulmê serê xwe hildê. Yê ku serê xwe hildê bêje ya Reb çok şükür de tu çi dikî? Ew meriv nîne ew heywan e. Ew ji însaniyetê dûr ketiye êdî. Mala te ava be. Yê Şerafeddîn Bey jî rehma Xwedê lê be. Elbet şexsiyeta wî hebû, malbata wî hebû, xwe ji xwe şerm dikir. Elbette hevalekî wisa ê ew zulma ku li ser Kurda û Kurdistanî çêdibe li ser li ber wî zulmê qarşî wî zulmê serê xwe hilda. Ha wê çavê bû qayde bi wî awayî bû. Mesela ekîba 49 a divê Belê, erê. Wana bi kurdewarî mücadele didan. Cara dihatin girtinî, cara sirgûn dibûn, cara gelek qir cirê wê hebûn. Jê zehmetî wî jî xwar. Belê. Werhasil bi wî awayî bû, dest pê kiribû. Û paşê di heyama mixtiraya bîrnameya 12 Adara 1971an dîsa hat darizandin. Belê, belê, belê. Êdî Tirkiye de wisa bû. De car caran dibêjin ew Kurd divê çi dixwazin me? Divê dewletê wan çi kir? Dewlet. Ka derdê vana çi ye? Yanî wan guhdarî nedikirin, nedigotin ji ka doza çi dikin, yanî çi kêmasiya wan heye, qala çi dikin? Vê yekê guhdarî nedikirin, bi polîtîkayek reş biryarê didan û wek Şerafeddîn Elçi vê muxtarayê de jî tê darizandin. Belê. Mesela ev tiştekî em tiştekî nimûne bêjin. Bû bakan, wezîr. Erê. Wê çawa çû bû bakan ez gelek xweş tê bîra min. Jê pirsîn, dizanbûn qezeteciya dizanbû ku Şerafeddîn Elçî çi ye, ji ku hatiye, çi ane. Mesela Kurd û Kurdistanî de mesela ku zulm li ser kê çêbe ew wê zulmê qebûl nake dizanbûn. Em bi vî awayî bêjin. Dizanbûn mücadele Kurda de jî Şerafeddîn Bey heye. Ya jê pirsin ê bû wezîr, de wê çaxê yê ku dibûn wezîr mezîr neyê bûn bigotan, nedixwestin bêjin. Çimkî gelo em bêjin tu qala Kurda bikin wê wezîret wezaretiyê ji me nestîne. Nesta, ditirsiyan. Ev tirs ji hemû parçeyên civakê de me dikarî bidîta. Hunermend ditirsiyan bêjin em Kurd, siyasetmedar çawa netirsin em bêjin. Hem jî wezîr. Menfeet, wezîr de qoltuq qoltuq pir muhîm hene boy mervê kêm. Mervê kêm nebe zêde be qoltuq ne muhîm e. Mervê kêm ji qoltuqê xwe ditirsin. Rehma Xwedê lê be roja ku derket li qolt bakanlixê de pir in tê bîra min di wan merdiwanan de ku hevraz çû gazeteciya jê bi bi şeytanî jê pirsîn. Bo ku kelîmekî ji derê derxe bikeve mehkema. Jê pirsîn got mesela Kurdistanî tê got belê got tu Kurd hene got belê. Got Kurd hene got ez jî Kurd im. Ez jî Kurd im. Nasnameya xwe eşkere kir. Canan Xanim wê çaxê me qezete me dilhêrî ew qezeta manşet avêtine. Çi digotin kekî? Bakan. Hineka digot ey küstah, hineka digot bakan, hineka digot yê aha ça dibin falan. Yek du du jî qezete digot ey maqûlî gotiye. Ya tiştek mezin bû ji bo wan. Yanî cara ewil. Em gê ditirsiyan me got yê bi her îdam bikin. Veya xwe ta tu zanî eva dewleta hanê dewleta kûr heye. Te ew dî nehat hesabî bi tiştekî bi dizî ve bi reşê wî de tiştekî dî reşê meriv de dibin winda dikin dikujin dibin eh nizam ça bû. Yani her evî eva dewlet di Osmanlî de bira bira kuştiye, bav kurê xwe kuştiye. Ew gelenek di wî de jî heye dikare bike. Lê belê Şerafettîn Bey rehma Xwedê li be penekî pir maqûl bû. Şerafettîn Bey madem ku cî wî hatiye me. xeberdana xwe dest pê kiriye ev bêjim. Niha Canan Xanim Şerafettin Bey gelek rewşenbîrî Kurda hene. Gelek nivîskarê Kurda hene. Gelek tiştê ku merivê ku xwe şervan dizanin hene. Min ew jî dîtine min Şerafettin Bey dîtiye. Şerafettin Bey rehma Xwedê lê be tu carekî nedixwest ku merivek biêşî. Aniha eva deynî üstî min e ku ez bêjim. Şerafettin Bey ku tê xeberdanê ew şovenîstê Tirk niha gelekî wan dibên a eva irqçî ye, irqçî Kurda ye çi ye. Yanî pêştir hukm dikin, tiştekî wisa tune bû. Wellahî çiqas ji Kurda hez dikir, ew ji Tirka hez dikir. Ewa yek. Ew ji xwe her tim qala yekîtiyê dikir. Digot em bi hev re wek bira bijîn. Belê belê. Ewa yek. Şerafettin Elçî Bi goreyê xwe ez bêjim, yanî mêja xwe dikir, dîndar bû, sunnî bû. Wellahî qasî misqalê zereten mesela ku ji bo elewiya hesiz nedibû, heqê wan jî dixwest, diparêst. Yanî eva qaydê wî hebûn yek. Yek jî ez ji xwişka xwe re bêjim, niha tiştek heye, teqil. Nizam dizanin nizanin. Niha ku mesela divê teqla filan tiştî, teqla darê û teqla hesin. Darekî ku tu bidî destê xwe dar be ji darê be tu destê xwe destê te de giraniya wî teqla wî ew teql e. Ew ayrî ye hesin tu bidî destê xwe teqla wî tu zanî ku ha tiştê destê te de ye. Serafetîn Elçî bi merivsayiya xwe Bi înanca xwe, bi samîmiyeta xwe ew teqla wî giran bû. Meriv pê bawer dikir. Hîle nizanbû, derew nizanbû. Yanî ji bo micadela xwe, ji bo însanetî xwe feda dikir. Mesela belkî tî bîra te miheqeq tê bîra we. Digot ez ser sediyê bo çawa nexweş bû. Digot ez ser sediyê bim. Ez bi ser sediyê eger rêya hevhatinê, rêya ku şer bê qedantinê ez ji bo xatirê ez bizanim ez bi ser sediyê diçime Qendîlê tê. Diçû. Belê vê yekê bi aşkere gotibû erê. Bi eşkere gotibû belê. Ya hê mesîhî ya. Yani wêrek jî bû. Belê belê. Yani ji bo çareseriyê her tiştî. Çareserî belê. Qewî we got vega edalet, wekhevî. Belê belê ew. Wek got ji aliyê hem olî ve hem ji aliyê nasnameyê ve her tim wekheviyê parast bi wê fikrê. Baş e ji xwe me qal bikin vega we got dema rewşenbîr gelek em bibêjin ronakbîrên kurd jî hene lê belê ew jî ji xwe ji nêz ve dizanibû rehma Xwedê lê be Yaşar Kemal. Dîsa navek girîng ji bo Kurdan. Wiha piştî wefata Rêzdar Şerafettin Elçi wiha gotibû, Siyasetmedarê ku edebiyat, çanda, dîroka Kurdan baş dizanibû, pirsgirêkên Kurdan li Tirkiyeyê yên ji nêz ve dizanibû, serê hemû kesên ku li Tirkiyeyê dixwazin wek bira, wek însan bijîn sax be, ew qehreman bû. Yaşar Kemal piştî wefata Rêzdar Elçî vê yekê gotibû. Bi rastî jî ji nêz ve jî hem tenê ne siyaset, ne hiqûqnas, edebiyat, çand, kultur vê yekê jî baş baş dikoland û zanibû. Vêga dîsa dema ku derbasî têkoşîna dozê Em dîsa derbasî wê yekê bibin. Vêga me qala salên hem hefteyê hem heşteyê kir. Salên notiyê jî hikûmeta Ecevît ku me niha parikê kurtasî me qala wê kir. Dema wezîrê avadaniyê bû. Ciza jê re hat xwestin bi wê gotarê du sal û çar meh hin kes dibin sê meh yanî ne muhîm e lê di dawiyê de cizayê xwe mixabin stend ji ber vê gotara xwe. Lê belê ya piştî vê yekê ku deh sal Bi tenê ciza ji vî şeklî sînordar nebûm. Deh sal jî ji siyasetê hat mehrûmkirin û ji aliyekî din ve mafê wî yê siyasî jê hat stendin û wek parêzer ku karê wî bû ev kar jî jê hat stendin. Ew dema qala wan rojan çawa ji we re dikir? Bi rastî jî dijwariyek mezin e. Were deh sal him ne karê xwe bike hem ji siyasetê hem ji parêzeriyê dûr bikeve. Canan xanim, wellahî bi rastî min dixwest ku aniha di vê ev tiştê te pirsî di der wê derheqê de ji gelek tiştê kûr û dûr min ji te re bigota. Belê. Lê belê Şerafettin Elçî, dîsa ez bi qaydê xwe bêjim Şerafettin abê merivekî wisa bû ê ji min re bibe pesindayîn. Dibe bibe be pesindayîn ji bo tiştê heqê xeber zêde zehmet û ewê ku kişandiye xeber nedida. Ew wanê dol do mabûn ewî li sibê pêş dadin hêrî bi serê te. Ji bo wê jî gelekî merivekî maqûl bû. Yanî ewî ew tiştê wisa pesin tiştê ku kiribûn jî gelekî tiştê ku pesindayî pê qebûlkirinê faaliyetê tiştê wisa kiribû. Yanî serê xwe danenîbû, Kurd hene gotibû ceza xwaribû negotibû ez uzrê xwe dixwazim min xeletî kir nizam çi tiştê negotibû çi dizanim bizanim ez rastî vana dizanim him baweriya wî ya dînî hebû him baweriya wî bi însanî hebû eva her du bawerî ku bûne yek meriv dibe mîna şêra mîna aslana Ew bi wan fikrê xwe de bû awayî bû. Bû awayî. Ji bo wî zêde li ser vanan nestekinî. Lê belê li ser heqsizî û bêqanûnî û bêesaletiya qanûnê Tirkiyeyê de gelek rexneyê wê hebûn, aziya wê hebûn. Li ser wê digot ew çi ye? Em dizanin ku kêmasî hene. Em bi van kêmasiya em xelkê di sokakê de xelkê Tirk em çima Mesûl bibînin. Em çima bikin? Digo yê mînanî me rewşenbîr, zana, xwendekar kî Şerafetîn Bey rehma xwe dide dixwend. Yanî ezbere wisa ew nedikir te destê xwe bi tiştekî nedide. Kekê vika dema te qal kir gotina te bi şekir dibir. Vika tam jî ew jî wek dema Leyla Zana hata axaftin ew di parlamentoyê de bertek nîşanî wê sond xwarinê daya parlamentoyê. Şerafetîn Elçî jî Beriya vê yekê wiha rexne biribû li ser vê yekê wiha gotiye, Ne mimkun e ku em vê sondê qebûl bikin, ev sond bi ferasetek faşîzan hatiye amadekirin. Ji xwe em têkoşîna wî yê siyasî em dibînin yan di van gotinan de ne hûn jî dibêjin ji xwe wisa bi vî şekilî bertek nîşanî wê sondê jî kiriye. Belê belê bes ez xwişka xwe re tiştekî bêjim. Di wê çawa ku hinek gelê meriv bê heqsizî dikin. Mesela Şerafetîn Ezî Ey hemo ji bo mîletvekîlî çû bû îtîfaq. Neçû BDP. BDP nehat KDP partiya me. Em neçû wê derê. Niha cîvînî me lê belê tiştekî dixwazim ku vebikim. Di wê derê serbixweyî platformek çêkirin bikevin seçim hilbijartinê. Belê di dozdeh Hezîrana 2011 de. Belê ew jî çû. Ew jî çû. Belê me xeber da me got ku çawa çi digot zanîn? Di ji me re got Nîzameddîn got niha heta berê ewlî got ez hinekî nexweş im. Ez nebim adayî yek jî hevalê me yekî bibe adayî. Paşê çû nebû me got tamam bira tu bibî. Bû mîletvekîlî qezenc kir hat ji me re rokî gazî min kir. Min wî gelek caran me taybetî xeber dida. Em de jêr dibîn abiya ew kek û birayê hev bûn. Ew kekê min bû ez birayê wî bûm. Me gelek cara xiber da. Got got kekê Nizamedîn ez ê eva parlamentiya min ez ê li parlamentoyê xiber dim. Hûn jî di partiyê de xiber din. Mesela li cîk li Cizîrê bûye. Mesela cîk li Wanê bûye. Em ê ser ez ê ser wê binîme ser ziman. Hûn jî li wê re xiber din. Em ê destê xwe bidin hevdu herine wê derê. Wê wî De wî derdî wî ew em ê bitepisînin. Yanî bi vî awayî bû. Ku eva dikir nedixwest ku zarekî kurda tirka yek bê kuştinî. Ji bo diya diya zarê tirka jî ji bo diya zarê kurda jî agir bi dilê wî diket. Rêya wî digot em bi rêya Xwedê aqil daye, mantiq daye em dikarin ku bi rêya diyalogê van îşa hel bikin. Bi xwe jî gelek güvena wî hebû. Yanî baweriya wî pir Li wî hebû. Li ser wê ez tiştekî pir heta ku wê çawa wefat nekir û deh roj berê min wî telefonê xiber da wê çawa jî gelek tiştekî girîng ji me re got boy Xwedê haş tiştekî hebin. Ew got lizûm nake niha li vê derê bêjim. Gelek tiştê maqûl digot. Emrî pir meraq kir lê. Belê wisa ne emrî wî têr nekir. Emrî yanî ez vê dibêjim Ji bo miletê Kurd, ji bo miletê Tirk ez ve heta ji bo Îran Iraqê jî ku tesîr çêbû li wan ew wendayîkek mezin bû. Gelek dikaribû meriv rê, gelek rê û rêberî ji bo van îşê qir û cira meriv bida sekinandinê hebû. Dême şansê me tune bû ew jî wisa bû. Yanî ez bi milyon carî ez dîsa dibêjim rehma Xwedê lê be merekî gelek maqûl bû, zana bû. Em çi bêjin xêra Xwedê îro me li ser mirina wî nego ser salvegera mirina wî na, me li ser jiyaneka wî ya ku zindî tiştek bûye me li ser wî xiber da. Xwezî, xwezî, xwezî û sabûna lê mixabin. Yanî ew jî wekî we got çixa hoş. Yanî wan rojên dijwar de ku deh sal me got bi rastî jî êşek mezin e. Yanî were ji kar were dûrxistin, hewqa tevlî siyasetê, hewqa tevlî hiqûqê be belê belê ji her diyan jî ji nişke nêzîkî deh sal yanî ev gelek girîng e. Lê dîsa jî qala wisa ew kê wan dijwariyan nake. Canan xanim Ewqas. Te ew min baş nîne te ew ji min pirsi min kêm hişt. Di wê derê de ewqas birêr tu te bi xwe got. Ewqas lê zulm çêbû zulm bû. Bi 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 serê ew en mervê ku ez en tiştê tu miletê me hûn îna dikin ez bi serê wan son bixwim rokî nefreta ew ê nefret nedabû. Yanî eva tiştekî maqûlî mezintayî ye. Belê me car cara xiber da, em hacî ne, em dîrokê dizanin. Em di nav vê de îşîna mezin bûne. Me car cara vedikir. Yanî mînanî ku bêje ya de evana tiştê pîs kirin. Pîs bû, lê em ji bo vê pîsiyê em ê merve bikujin, em merve darda bikin. Ev qaydî wî hebû. Ew tişt li wir ma ewana pîsî kirin, em nekin dibû. Ji bo wî ha belê welahî mexdûr bû. Welahî wisa mexdûr bû çawa ku me DKP, Demokratîk Kîtle Partîsî me çêkir berê vêya. Belkî hûn nizanin. Dewletê Partiya Demokratîk Kîtle Partîsî partiya me girt. Çima me gote Kurd Kurdistan. Sirf ji bo wî girt. Belê beriya KDP'ê. Belê yê xwe jî me eva KDP çêkir. Ha wê dönemê de ez dizanim elhamdulillah Deş Kek Şerafeddîn mala wan malbatê wan maleke mezin e. Yanî bi derbekî du derbê Tirkiyeyê ha em bêjin ne hine meriv birçî dimînin veyahut da bê cî war dimînin. Ew nebû ya wan malê wan û malbatê wan hene zarê wî hene maşallah îş û kar dikin. Lê berê ji bo ku tiştê pêşiya xwe hedefê bo hedefa wî gelek îmkan jê re lazim bû. Wê çawa ku wisa hate girtinê îhale, zarê wî diketin îhala. Canan Xanim, Tirkiye de tiştê aha qirêj dibin, tiştê aha qilêr dibin li serê Kurda. Wellahîn bîllahîn mesela tiştekî taybetî ez xwişka xwe re bêjim. Kerem. Em me partî çêkîre gelek tengasî me heye. Tengasî aborî. Ez çim têm dibim em şerefetin ave em çap kin. Çi? Got nizam Ehdîn hinekî min re got nizam Ehdîn. Got em hinekî sebir bikin falan. Sebir kir. Got karek heye em ê bikin wî kar em ê wî karî pera dînê. Belê. Sekî paşê rokê hat me dê wisa xirab bûye û çi ku nebû. Yanî ez awqas dibêjim. Di Tirkiyeyê de bi goreyê qanûnê, bi goreyê yasa tu dikarî bikevî filan îhalê, te şert û şurt û mercê wî girt temam kiriye, te daye wê hundir. Feqet bi goreyê wî te hilnade. Di vê derê de îstixbarat nizam çik çik hebe tu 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 hat serê min jî. Ji bo wê gelek tiştê aha yanî bi 50 qayde di Tirkiyeyê de dibin. Tiştê aha qilêr dibin, tiştê aha rûreşî dibin. Ha Şerafettin abî belê di heyata xwe de bi vî awayî tengasî gelek kişand. Ama ne nedikete tengasî ji bo çi nedikete? Bi xwe bawer bû. Digot ez vana nas dikim, ev vana vê pîsiyê dikin, vê xirabiyê dikin. Ez jî bizan ez dizanim ku wisa ne xirabiye ew xirabî ew pîsî ew kêmasî ji min nîne. Ji vir e. Ji bo wê jî bi xwe emîn bû. Yanî yanî pir ew bawariya wî înanca wî gelekî jê hebû qet guh nedidayî. Belê. Vêga em bibêjin di dema avakirina KDP'ê de gelek we tengasiyan kişandiye. Beriya vê yekê jî platformê em zanin platform jî ji ber peyvên Kurd û Kurdistan. Lê belê dema ku parkên biçin beriya vê yekê jî sala 1992 diyan bi 98 rewşenbîrên Kurd re Şerafettin Elçi Weqfa Azadî û Mafên Kurdan ava dike. Lê belê dîsa. Rastî astengiyê tê. Paşê di sala 1995 an de dibe Weqfa Lêkolîn û Çanda Kurd. Ev yek girîng e çima? Cara ewil li Komara Tirkiyeyê bi navê Kurd weqfek, saziyek bi awayekî fermî ava dibe û xebatên xwe dimeşîne. Dîsa yanî di vê çarçoveyê de dîsa heman rengî em dibînin. Yanî dîsa dijwariyek, dîsa bi hêviyek mezin tiştekî vedikî yan jî dixwazî biafirînî ew tê girtin. Di weqfê de jî em vê yekê dibînin. Em parkî qala wê yekê jî bikin ji ber ku cara ewil e. Belê belê. Melûm e niha di Tirkiyeyê de mesela ne ku weqfê wê çawa TRT 6 Vebû gotin zimanê kurdî xeber de di wê derê yanî di dinyayê de Tirkiye cî xwe re leyîst. Tiştê ha ça dibe. Em jî şaş bûn yanî ê sibê çî werî serê kê. Kes bawer nedikir. Ne, pir mezin tiştekî mezin. Belê, malûm e wî çaxî bi min re qezeteciya xeber dan. Min jî wî çaxî bi gotinên xwe got min destek day. Tiştekî xweş e. Niha tiştê mînanî Tirkiyeyê de gereka tiştê pozîtîf ku gava nigek davêjin yê ku jê mexdûr in, jê kêmasiya wan vê çêbûne gereka teqdîra xwe bijîn. Ku meriv teqdîra xwe got, hat wê de demek milet kamuoyî dizane ku tiştekî xweş e, ew ê ku ew çêkirine daha tiştê xweş dikarin çêbikin. A îro hatina min a ku ez vera ji xeber were ji xeber didim ev tiştek gelek xweş e yanî het 20 sal berê di mala min de pirtûkê tirkî ku dîtin ez birim Devlet Güvenlik Mahkemesi de mehkeme kirim. Ez naxwazim qala xwe bikim bi min aha kim yan de ne qehremanî dikin. Ez û alî nabim. Yani ez tiştekî dibêjim. Ji min re di wê de sawcî ji îdamê bigire ji şanzdeh sal a hetanî deh sal panzdeh sal ceza dixwest. Du bar davêt ku ey îdam bû ê wî îdam bixwesta. Ne digirt da 20 sal dixwest. Ne digirt 12 sal bixwest. Hande dönemê Türkiye bi vî awayî bû. Ya di wê ayê de yanî elbette ki tiştê aha gelek muhîm bû. Gereka ew mantiqê Dewleta ku mantiqê ji Hîtler hildabû faşîzan meriv ewa berteref bikira. Berhewa bikira. Yanî îptal bibiya. Ji bo jî çi dibû gereka meriv nik bavêtana. Ha wê çawa ku rehmetî ew xebata ku hûn dibêjin ez bi wan re nebûm. Ez bi çawa ji wan derva bûm. Lê belê bi bi organîzasyon dîsa siyaseta min hebû ama wê ekîbê re nebû. Lê belê min dibîst. Belê çêkirin ew ew çêkirin. Yani ez vê aha bêjim. Yani kekê hûn xweş qal dikin vega ji bo ku ferat ferasetek wiha neyînî çawa were şikandin sileha çeka herî girîng çapemenî ye. Yani ji bo vê yekê qenala vega gel ku hemû kes hinek kes bertek nîşan didin hin kes piştgiriye destekê didin lê belê çiqa xweş vega em bi zimanê xwe bi zimanê dayikê bi zimanê bav û dayikan em qala çanda xwe, kultura xwe dikin. Em qala wek Şerafetîn Elçî kesên ku wek têkoşînê ji bo doza gelê xwe dide em dikin. Berî berî mesela Yani ku wek rehma xwe dile be Rêzdar Elçî jî ew jî gelek kêfxweş bûbû. Berî berî mesela Kanal ava bûbû. TRT 6 Min nebîst ku îla kurdekî gotibe TRT 6 pêk nayne em pê qawîne bixin TRT kurdî. Belê. Ev tiştek maqûl e. An ha ha kurd dibên çi? Ku gava bi dewletê îktîdar ne îktîdar be ne mesele ye. Bin bi ser navê dewletê bi xwe xwe got TRT 6 pêk nayne. Çima TRT Türk Türk heye bira ew ya jî TRT kurdî be. Ê miletê kurd ge eva dît gelek keyfxweş bû. Gelekî tiştekî maqûl e. Dinya xirab nebû. Tu tu erd nehêjo. TRT Kurdî. Çiqa xweş. Ha ema mîna gotina te. Lê belê berê evana ge qedexe eva eva cahilî bû. Yanî cahiliyê de bi tirkî divê çağdaş nebû. Bu çax bi wa bû. Neyse netîce îtibariyle evana ku gav ew kir berê ew xebatê wana gelekî xweş bû. Mesela Ez divê çi navê pirtûke kurdî kaset kasetê de teyp hebûn. Ta şakro falan kilam digotin min guhdarî dikir kilam kurdî. Di wan de mehkemeye digot a divê derê de wele wele perçe kir. Ew çi baze ku got kurd falan. Gelek tiştê aha firofeş û hebûn bûn. Lê îro wê dönemê de. Gelek tişt jî bi micadala însan e yê mînanî rehma Xwedê li be Şerafetî Nabî, yê mîna Tariq Ziyayê Kincî ya wan ê her kes goreyê wî cihê wan hebû. Mesela ez dikarim gelê nava bêjim. Belê. Belê. Yek hatin kuştinê, yê ku nehatin kuştinê sax in. Ewna ev bû, mesela Mehmet Ali Aslan jî wê dinema berê de hebû. Şakir Epözdemir, ana hê heye. Yê aha gelek hene. Gelek wana zehmet kişand, gelek hebûn. Em ji wan re em miteşekir in, em ji wan re gelek şukiran xwe dibêjin. Ya em heskî ez kurtasî vê bêjim. Ew wan ew ew mesele ku ew kurdî ew nav çi bû? Kije? Weqfê. Weqfe. Ha wê çawa ku tê kirin min salek berî nexweşîk derbas kir, krîzek derbas kir, cara ez hine tişta bîra dikim qisa min nede. Derbas bû. Sağ be. Xwedê şîfa xêr bide. Sağ be dayika min ê. Vena vaqif ku çêkirin ji bo mafê Kurd û Kurdistanî miletê Kurd ew jî tiştek bû, nigek bû. Ew ne ku ji bo ku hema de de Tirk dibêjin bira mexsed ku me bibînin. Yanî em jî hene, bûyî nebû. Ew dixwestin ku di goreyê vî nigekî wisa bavêjin di Tirkiyeyê de hinek qanûn manûn mecbûr bên guherandinê ki bû jî. Ha mesela tu ev bêjin mesela ew ha şerekî mezin dibe, qir û cir meriv tên kuştinê, kê kê kuştibe kes Terefê ku hatine kuştin yê din re nabêje heqsê heqsiz e. Ew her kes terefê xwe ew dike. Lê belê tiştekî ha hebe bi bê qir bê cir bi rêya aşitiyê de rêya maqûlî de ku meriv tiştek got wekî mînanî Şerafettin abê ku tiştek got ku vaqfek çêkir ê canê 5 7 10 7 20 7 jî yê ku qey kurd kurd nebin tirk bin jî ê bêje ya em ço zimanê xwe diparêzin bira ew jî zimanê xwe biparêzin. Dayika min di Tirkiyeyê tiştê wisa dibin meriv dîn dibe tirk jî nizanin. Anha tirkê ku me guhdarî dikin ku min ez xeber bidim sibê ser bi seknê bêjin wey me çiqa eyb kiriye. Varlığım Türk varlığına armağan olsun çi ye? Tiştekî eyb e şerm e. Ê her rozarê Kurda, miletê Kurda wisa dibêjin ne mutlu Türk'üm diyene varlığım Türk varlığına armağan olsun. Yani tiştê ha di faşizmê de jî tune ye. Di Tirkiyeyê tiştê ha fir û feş û hene. Ji bo wî evana gir rê bûn ku wana pê guherandinê û gelek jî mesela îro em dinêrin gelek tişt hatine guherandin. Gereka em jî bizanbin, Tirk jî bizanbin, Kurd jî bizanbin tiştê xweş dibe em qîmeta wan bizanbin. Bi vê awayî. Belê. Kekê çiqa xweş bilêv kir vêga dema qala wan deman meriv wek di nav wan dibêjin ya rûpelên dîrokê tarîxî na yanî vêga hê jî dije yanî dema wan qal dikin em jî wisa li wê derê de parkê em çûn hatin di wê wan polîtîkayên dema ku em muqayese dikin bi rastî yên berê û yên niha. Kekê di hevpeyvîneka xwe de wiha Got Rêzdar Elçî, ji bo çareseriyê nifşa em bibêjin ji bo çareseriyê şansa dawî nifşa me ye. Yanî di wê hevpeyvînê de çi ji me re peyamek mesajek çawa şand? Belê belê. Dayika min niha tabî ku gava şer, lêxistin, kuştin çêbibe wê dune de lazim tê yê mînanî Rehma Xwedê li we Şerafetîn Elçî hine wezîfe dikeve ser wana. Wana bêjin. Ew ew gotina wî jî ew wezîfe bû. Yanî Tirkiyeyê malûm e bi zope, bi kuştin, bi qir cir digot em ê em ê Kurdiyan xilas bikin yan em ê zimanê Kurda asîmîle bikin, em ê bi wî Bi dar, bi lêxistin, bi kuştin. Nihêrî ku nêbû. Ha. Îcar wê çaxê jî ez rind dizanim, wê çaxê adayî bû. Li Diyarbekirê. Ê Şerafettin abê diçû zaten sosyolojiya Kurda dizanbû. Timî bi milet re hero bi şivan re telefon dike xiber dide, Cizîrê re xiber dide, Wanê re xiber dide, Heqarî re xiber dide. Yanî têkiliya wî û agahiya wî hebû. Ewî dizanbû çi Ew agirek vê dikeve. Lê belê lazim dibû ku yekî mînanî wî ya ji ji Tirkiye Cumhuriyetê dewletê re bigota ey dewlet haş xwe hebin. Yanî car cara tine tişt firset in. Wê firsetê ku meriv berda revand ew car tê dakeve destê meriv veta gelek giran dibe. Ya ew çûbû Diyarbekirê, ez wê çaxê ez jî çûm, sê çar roj em bi hev re bûn, ji min re digot, digot Nizamedîn, evan xort û ciwanê Kurda yê Diyarbekirê, malûm e hereketek heye, şer heye, zarê Kurda li çiyê tên kuştinê, qîzê Kurd, keçê Kurda tên kuştinê, evana yek divê pîs e nizam çi dike, yekî yek ji wan be jî divê keçê me qehreman in. Yanî çima em ji yekî mînanî Che Guevara re li vê derê em dibin qehreman. Erê. Ama ke em yê xwe re nabêjin. Em çima nabêjin? Yani em nabînin ji çavnebarî. Ji ber vê yekê em got Yaşar Kemal jê re gotiye ew qehreman bû. Belê belê. Em qehremanê xwe ji bîr nekin. Em her tim yê derve. Dayika min yanî ana niha em dinihêrin yanî gelekî şexsiyetê Kurda ku xwe dine kuştinê qehreman in. Ha di wê darê de yanî îla Kurd na ji miletê din jî wisa nin. Yanî heyfa hinek ew ê zarê Kurda Tirka yek jî ew ê ku dibin esker tu zarê Tirka tenê nînin. Kurd jî hene, Tirk jî hene, Ereb jî hene, Boşnaq hene, Gurc jî hene, hene. Ji bo wê ji bo wê yanî ewan qehremanî ger cara gelek cara çêdibe. Netîce îtîbarîle Di vê derê çavreş çavreşî di kurdî de yanî ji tiştan natirsin. Ew ê çavreş e dibî. Yanî tê mana ne ku çavê wî ya siyah göz. Çavreş e. Xwe de kuştinê gerek lizûm bike. Ya zarê wisa çavreş derketin. Mabûn serê wan êşan e. Xwe li ser îro nêbin ew li wan dere hendeq çê dibin çê nebin Yê hendeqê çê dikin heqlî ne heqsiz e ez nakeme vê derê ana di rojeva me de ana roja min û te ew nîne. Lê belê di wan meseleyê ku li hendeq çê bûne ez vê dibînim miletê me tê kuştinê malê xwe dihêlin gê koçber dibin ew ê zulmê ê zar ku di nava wê zulmê. Me jî ev yek eleqedar dike ji xwe yê bê guneh yê mezlûm yanî çareserî bike. Çi tê jîn vana wisa. Nebêje örgüta min nebêje dewleta min nebêje Ya însanê me ne lê derê wî mantiq pir muhîm e. Neyse ez bi vî awa dibêjim. Ya zar nesla vê dawiyê de ku rabûne birayê wî hatiye kuştinê ji çiyê ya çi hatine kuştinê. Tu zanî Canan Xanim? Li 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 Kurdistanê yan Kurdistana Tirkiyê Bakur zarê ku li çiyayê ne gerîla ne şer dikin Yê hatine kuştinê anî bi ew bi zincîra girê dane li du tanga de di nava şehir de digerîne. We bihîstê? Belê. Wexta dayîk wiya we kirin. Ê pekî ew layê wî yê ku wiya dibîne çi dike? Divê silahê hildim her çî. Gereka dewlet vê vê ortamê çêneke. Ha! Rehmetiyê Şerafeddîn Elçî jî ev dixwest ku vê ortamê em çênekin, em ji hev din nebin dijmin. Ya ew didît li Diyarbekirê ew kîn didît, ew boz didît. Ji ber vê kê wiha gotiye. Li ber wê got dewlet ya em hê hêne bi me re xiber din, em nestanê em dikarin wan re xiber din. Mesela carekî ku herek çiyê bîne yek mînan Şerafeddîn Elçî yê mînanî min û te me siyaset me ha dinihêre ku Ji mücadele Kurd û Kurdistanê de evana tiştî maqûl dikin. Evana mesela Nizamettin Maskan gazê eğitim xilas kiriye ama ne, ne, devletê nexistiye öğretmen. Ez vê ji devletê re dibêjim. Ez nexistim öğretmen. Diploma min hîn nebûye. Ez nebûm. Yani wî awayî dikir. Ha ji bo wî yê yê mînanî me bi wana ku tişta ku bêjin eva dibe pire. Ha riwa ku yê mînanî me jî ku xilas bûn ê çawa du beriyê. Du berî bû Belê gelekî. E wextê me nema kêkê ji bo vê yekê wiha gotarek wiha dayike. Lê belê ya rast ew e ku Cizîrek ji wê derê dayik bûbû. Cizîrê mixabin rewş niha wiha ye. Şerafettin Elçî wek ku Tahîr Elçî jî ew jî bi xwe ji wê derê bû. Em wî jî bi rehmet bi bîr tînin ku ew jî ji bo doza mafên mirovan ji bo vê yekê gelek têkoşiya. Şerafettin Elçî û Herî dawî Tahîr Elçî jî em rehmet bi bîr tînin û em gelek spas dikin. Bavê heft zarokan bû em van hin kurtasî agahiyan jî bibêjin. Bavê heft zarokan bû Rêzdar Şerafettin Elçî û carekî din ve di sala 2013 yan de jî li navê em bibêjin balafirgeha Şirnexê navê wî hat dayîn bi vî şeklî ji aliyê Serokomar Recep Tayyip Erdogan ve. Wê demê malbat jî gelek bi rastî kêfxweş bûbû. Em gelek gelek spas dikin. Em bi hatina we jî hem gelek kêfxweş bûn hem jî ji em bibêjin gotinê we ji hevokên ve. Tev dema rêzdar Şerafetîn Elçî hat lewra hûn hev her tim ba hev dû bûn bi hev dû re xebitîn. Gelek spas dikim. Tu sax bî ez jî gelekî spas dikim. Ez careke dinê bi hesret ez rehma Xwedê lê be dibêjim. Xwedê sebrê bide mal û malbatê we. Ew ji bo me miletê Kurd ewek wendayiyeka yanî kayb dibêjin ya gelekî mezin bû. Lê belê ew jî heye. Ciyê Şerafetîn Elçî bi mînanî we tijî nabe. Lê belê miletê Kurd miletek e. Îro sibe merivê wisa ku derkevin belkî daha tiştê zêde rê û rêberê wî ya ji bo Kurd û Kurdistanê ji bo miletê Tirkiyeyî gişka tiştê daha mezin bikin. Ez careke din dibînim rehma Xwedê lê be bi wî awayî me gelê jî hez kir. Belê. Em bi rehmet bi bîr tînin û em dîsa gelek spas dikin. Belê.